Serxwebûna Darazê, Felemez Ulu. Di 19 Adarê de Şarederiya Bajarê Mezin Îstenbolê û Serokê Yekîtiya Şarederên Tirkiyeyê Ekrem İmamoğlu hate binçavkirin. Di 23 Adarê de jî hate girtin. Bêguman li Tirkiyeyê ev cara ewil e ku şarederek tê girtin û ji erkê tê dûrxistin. Bi taybet ji 2016 û vir ve bi dehan şarêderên Dem Partî baweyekê derqanî û senaryoyên çekdarî hatine girtin. Di serî de gelê Kurd, hêzên demokrasiyê û azadîxwaz li dijî van kiryaran bi rojan li qadan di nava çalakiyan de bûn. Daraza ku bi destê desthilata AKP ve ji nû ve hatiye rêxistin kirin û tê birêvebirin di 24 salên dawî de bi biryar û kiryarên xwe re peymanên navneteweyî binpê dike. Ne tenê binpêkirina zagon ango hiqûqê di vir de înkara îradeya gel jî heye. Desthilata ku îradeya gel înkar dike û xwe di ser civakê re dibîne, mimkün e ku li gorî hiqûqê jî tev bigere. Bêguman sedemên ku rê li ber vê bêhiqûqiyê ve dikin hene. Desthilata AKP di nava van 24 salan de bi hemû dînamîkên Komara Tirkiyeyê lîst. Qaşo li gorî destûrê, Komara Tirkiyeyê dewleteke demokratîk, layık û civakî ye ku bi hiqûqê tê birêvebirin. Di heman destûrê de tê gotin ku ev madde hêmanên bingehînin ku nasnameya destûrê ya Komara Tirkiyeyê diyar dikin û nayên guhertin. Lê di roja me ya îro de gelo em dikarin bêjin ku dewleta Tirkiyeyê li gorî vê tê birêvebirin. Nexêr, destûr û maddeyên ku tê de hatine diyarkirin, hemû li gorî berjewendiyên desthilatê ji aliyê Darazê ve hatine nermkirin. Ango li gorî berjewendiyên wê tên bikaranîn. Ji ber vê yekî îro li Tirkiyeyê ji piçûk heya mezin herkes bi awayekê bûye mexdûrê vê Darazê. Divê were zanîn li hemû welatên ku serweriya hiqûqê lê lewaz bûye, ango nemaye zextên desthilata siyasî pêş dikevin. Ev zext bi demê re serxwebûna Darazê jî ji holê radike. Li gel vê hemû dadgeh dikevin bin bandora îradeya desthilata siyasî û li gorî berjewendiyên wê teşe dikirin. Di encama vê polîtika hiqûqê de Daraz jî dibe aliyek ango aliyê desthilata siyasî. Ev bi xwe re rê li ber gelek bêhiqûqiyên mezin ve dike. Di çarçoveya berjewendiyên desthilata siyasî de bê ku delîl an jî îspat hebin, bi senaryoyên û derew, mirov rojnameger, çalakvan û siyasetmedarên muxalîf tên girtin, ango tên bêdengkirin. Ev jî bi xwe re mafê darazandina adil binpê dike. Bi van binpêkirinan sînordarkirina azadiya ramanê û zexta li ser çapemeniyê zêde dibin. Rojnameyên serbixwe tên girtin an jî sansûrkirin. Rojnameger bi girtîgehê tên tehdîtkirin. Kontrolên li ser medyaya civakî û internetê zêde dibin. Ger îro li zindanên dewleta Tirk bi dehan rojnameger girtîne û gelek saziyên çapemeniyê hatine girtin, an jî sansûrkirin, ev yek di encama vê siyasetê de pêktin. Desthilat Darazê ne tenê li gorî berjewendiyên xwe yên siyasî di her beşê civakê de bi bandor bikardîne. Şîrket ango dezgehên li gorî berjewendiyên wê kar nekin yan jî xebata didin meşandin ne li gorî polîtikaya wê ya aborî be bi destê Darazê van desteser dike ango arîzîkirin dike. Ev muameleya keyfî ku li gorî berjewendiyên desthilata siyasî şekil digire, baweyeke neyînî bandorê li aboriya welat jî dike. Her çi qas îro li gelek şarederên Dem Partî bi hinceta cuda hatibin dagirkirin jî di bingeha xwe de ev siyaset heye. Zextên li ser qada aboriyê bi vê tenê nesînordarin. Bi zêdekirina bacê, fatureyên nerast, zam û vergiyên zêde civak tê mexdûrkirin. Ev hemû di çarçoveya polîtikayên desthilata siyasî ve tên plankirin û birêvebirin. Di civakên pêşketî de mafê dengdanî û hilbijartinê yek ji mafê bingehî ne. Rast e îro em li Tirkiyeyê dinêrin ev maf li ser kaxizê heye. Li gelo bi rastî jî ev maf li Tirkiyeyê heye. Li hemû welatên ku Daraz lê neserbixwe ye, hilbijartin bi awayeke adil pêk nayîn. Müdaxaleyê encamên hilbijartinan tê kirin. Siyasetmedar ango kesayetên muxalîf bi hincetên cuda ji hilbijartinê tên dûrxistin. Ji bo neyên hilbijartin her tişt tê kirin. Pêvajoya dengdan û hilbijartina dengdan jî bi hawayeke zelal û demokratîk pêk nayê. Di her hilbijartinên li Tirkiyeyê de meşadî ji van binpêkirinan re kir. Li Tirkiyeyê tevî van hemû zextan jî kesên hilbijartin jî bi hincetên cuda tên girtin dikevin zindanê. Ger îro di zindanên dewleta Tirk de bi dehan siyasetmedar, şaredar û parlamenterên girtî hene, ev encama vê siyasetê ye. Eşkere ye ku welatê Daraz lê neserbixwe be û dibin kontrola desthilata siyasî de tê birêvebirin, hêzê ewlekariyê û polîs jî nayên denetimkirin. Pir aşkere ye ku îro li Tirkiyeyê hêza bê kontrol ew qas zêde bûye, ev encama siyaseta desthilata AKP ye.
هزین اولکاریه نل گوری زاگون آنگو دستور تفدیگرن لگوری برجواندین دستلات سیاسی تفدیگرن جبر ویکی معامله خراب اشکنجه رواندن و هر وکیدن زیده دبن. لدیجوان کریاران و بن پیکرنا پیمانین مافین مروان دقادا ناو نتویی در ریزه تدبیر هاتنه گرتن. تیوی کدوان مجاران ده گلکچاران ترکیه هاتی حشار کرن جی حیانها لهم وی حقوق ناو نتویی نکتی دوری. اف جی اشکره دکه که دور دجی نزیکاتی و حساب سیاسی وان هزا لبر چوان تنگرتن. پر اشکره که دستلاتا AKP دناوا وان 24 سالین داویده اف مشارین که ملجور با هوان کرن یک به یک پیکانی. ده انجام و سیاسته ده به دینامیکین بینگین انجواکی هاته لیستن. باوریا کسی بکسی نما. بیواجوی ریل برگرتنا شارداری باشاری مزن اکرم اماموغلو وسا شکل گرد. گرد روژا اول ده لدیج بین پیکرنا مفان آبچوک به یک دنگ نرازیبون آنگو برتک هبایا و ایرو دستلات AKP جسارت نکره باکو حد خود در باس بکه. گلی کرد هزین اشتغاز و دموکراتیک لهمبری وان سوجان جروجا اول ده خودی هلوستن. هزین قاشو خواه مخالف دیدن جبوهن دستکفتین خویم بچوک شدست ندن لهمبری وان کریارین دستلاته بدنگمان. لنزانی بون وی روژکی سرا وروانجی. لو ما گر ایرو ترکیه کتیوی حالی قاسی دستلات AKP هزین مخالف شی سوچدارن.